Seyrana seyranime delilim loy loy delilim loy Seyrana seyranime amrimin canite Ezke çavi gündime delilim loy loy delilim loy Ezke çavi gündime amrimin canite Ve cani serlevendi delilim loy loy delilim loy Zinciro serlevendi amrimin canite Seyrana doğru gündü delilim loy loy delilim loy Seyrana doğru gündü amrimin canite Zincira serlevendi delilim loy loy delilim loy Zincira serlevendi amrimin canite Ez hayran olvizendi delilim loy loy delilim loy Ez hayran olvizendi amrimin canite Seyrana paşmız gefti delilim loy loy delilim loy Seyrana paşmız gefti amrimin canite Hüküm hükma veydeti delilim loy loy delilim loy Hüküm hükma vilendi amrimin canite Serçiyanıme cenneti delilim loy loy delilim loy Serçiyanıme cenneti amrimin canite روش باش صباح بخیر سلاو ریز تماشاوانین هیجا ام جی استودیوین TRT کردیه پیشبری ونه داویا هفته ایرو بسترالکا خوش بدنگه خوش بدنگه گلای اینجاز مدست بکر بینرین عزیز ایرو دمیوانین می هیجا دنویسکارین هیجا دستودیا مدنه اجمرا بحثا پرتکین خو بکن اجمرا بحثا چیروکا خو بکن بحثا نویسه بحثا نویسکاریه ای بکن اما صحبته که خوش بکن کرم کن ویجی بیشتاری برنامه ببین پرسین خو پیامین خو آنجی سلاوین خو اجمرا بشینن تلفنامه 0506 657 533 6 جوی نماره ون هر تم دکارن جسر واتسابه پرسین خو اجمرا بشینن کرم کنیم خیراتونه بدن میوانین خوشی زیور İlhan نویسکار مامۆستا زیور İlhan من بخیر هاتن سرسرا سرچاوارا هاتن صابه ناف خیری دبن چاوای مامۆستت باشی صابه اون چاوانم باشن اجی باشم مالاوا واسپاس دکم نویسکار عبدالعزیز Işık من بخیر هاتن
geleki sahibi. Çay mamosatı başı. Geleki sahibi az başım. Tici başı inşallah. Ez jî başım. Malata Gelekî was spas dikim. Stranbêj Gülay İncaz. Hûn bi xêr hatin. Sersevara serçavar hatin. Gelek straneka xweş bû mala wava. Zor spas abi. Müzikşen Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim, Keskin. Gelek spas dikim. Bele bînerên azîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê ewliyem vêtiriya xwe temaşe bikin. Paşê me li vira bendawe bin. Kerem kin. نویسکار کیه؟ نویس چیه؟ نویسکاری گلک جاران به کلجانا نویسه دست بید که لید بنگه ویکاری ده هلبت فکر و رامان و هست هنه داخوازا نفساندان وان هستان چقاسی به کلجان به نویسکاری جی به دمیر اوقاس خوش درد که به حاله جبو نویسکاریه چافکانی هنه آننا وقتی نویسکارک پرتوکه که تقدینه چی هست که؟ نویسکار دوی تجربه نویسکارم بس سینن آننا نرخاندنه خوی نران ین سر نویس آنجی پرتوکان جبو نویسکار ده چواته نویسکار و ماموستا زیوار ایلهان درباره وان مجارانده چه ده فکره؟ جبو کسک ببه نویسکار چونه دبستانه فرزه آننا لورا نویسکار عبدالعزیز شق بخواهینی خواندن و نفساندنه بو دو 5 سالیا خواده دست به نفساندنا پرتوکان کر غیرت کر و دو 20 سالانده 8 پرتوک نویسی نویسکار عبدالعزیز شق وقالا وکد و غیرت خواب که دو نویسکارن هیجا و قدر بلند زیوار ایلهان و عبدالعزیز شق جبو نویسکارن نو و جوان و چه شیرت و پیش نیازم بکن بوان میوانن هیجا داو یه هفته دست بید که بله من دست بکرم دیسا خیراتن سرسرا سرسوارا هاتن gelek pırtıken ve hene emeği basa pırtıken ve bakın emeği agahiyen hoş ve bistenin inşallah mamosta em buvara dest bekin wunji nivîskarın cur bi cur pırtıken ve hene kitabên ve hene emeği yek bir yek îro bahsa wan bikin lê berkem bahsa wan bikin mamosta dixwazim te nas bikim Ez mamosta Zîwer İlhan 1978 li Nisêbînê ji dayîk bûme mekteba seretayê li Nisêbînê xwend ya lîseyê Mil Erganî lîseya mamostetiyê xwend dura min zanîngeh li Ankara zanîngeha Gaziyê me a mamostetiyê qedand a Türk Dilê Edebiyatı ziman û edebiyata Tirkî min xwend û ev 24 sal ez mamoste me li Nisêbînê dura me lisansa bilind li Mardin Artuklu xwend û niha jî her ji 2 salam kitapkê derdixin em derdixin pêşberî mirovan hem nivîskarî hem mamostetî berdewam dike wisa dewam dike saat xoş mamosta nivîskar Abdulaziz Işık mamosta çîrokate piçkî cuda ye ya demam çîrokate xwend piştî 5 salî tihînî xwendin û nivîsê tibûyî paşa di ser de jî heşt hep pirtûkê evînê te nivîsand Abdulaziz Işık kiye mamosta kam te nas bikir yani ev hewlata xîretata şikî derete navê me Abdulaziz a paş navê me Işık malbata me Bakê kalkê min a Abdulaziz'e bek hoş derece nasıl? Abdulaziz'e Bakê bêjna me sala 1951 da li bajarê Kercosê li gundê Xirbihê Sehî da ez hatime dinyayê. Saat hoş. Ji wê dirê kalkê me rabûya hatiya gundê Hopê girêdaya bi bajarên Sêbînê va li wê de cî girtiya. Li wê dirê emirêm ketiya 8 sala متخوست گو از هر ما مکتبه ایوی وقتی ما دجی مکتب تنبون گنده دورا ما جی تنبون باجار جیش مارا دور و زحمت بون جوه یکی مخوا به امکان خوا و به حال خوا مخوا علمان در نویساندنه و ترکی دوه دا مداهش و فکره خوا مگو کیفامته گو از پرتوکنا عشقی بنویسم. ماموسا خود چاوا هینی خوندن نویساندنی کرد؟ مش نه مکتب از نچوما.
تنچی مکتبه تچاوا هیم بوی کی علی تکر بري دقو الفبا او با وجاد وعده هبل بله. وقلما قرشون بله. ودفترها سبي مستاند ولجم ما اف حرف نويسين مخوهيني نويساندنه یعنی پرت کازک و قلمک تر دکنم سما يعني ایک تازن هینی خاندر نویسنده طبي قلما رصاصيا قلما رصاصيا او خلاص دبي امي كخوادي جدركي امي بستين خبراتك جدوه دا الصالة 2004 دا مدست بوا نفسانا و پرتوکاک پرتوکا منا پیشی کانیا عشقیه کانی عشقی کانیا عشقی ما بحثاو بکن یک پیک میرو بحثاو کانیا عشقی پیشی منویسی بلکی سال و نیوه که مل بردایا زحمت بویا پیشی تو برام هینی نویسانده نبون و ما پرتوک ما نویسین و کرچ و کوره ما وقتا بخوینن او جوی کیف خوش ببن و امجی سر بلند و کیف خوش ببن İnşallah, inşallah mamosta. Ama basa Portukan kitaban bakın, lej mamostayı hoca tutkazım bipırsim. Hatta varın vana. Yani nivis jbova çiye? Nivisandın, niviskari. Yani ve çava havulda fikr ramane ve şükü deret ez veya merak tıkım biraz değil seride. نویسکاری کار نویسیه یعنی نویسکار نویسش خوردکه کار البت کلجانک جی پر هیه البت آرمانجک وی هیه وان هیه گوری جبوه آرمانجی جی بوان هستین خوشی مجبور حرتم بنویسینه نه گوج روک بنویسینه و 10 ساله نویسینه بشکی زور چید به جبو پیشکتینه دوی حرتم بنویساندن Yani ev pevaja bavardıkım halas nabe ne usadı niviskariye de. Bi nivîskar xwe hem hebûna xwe îspat dike hem ew nivîs dibin azmûna wî û bo got derdixi jî pêşberî mirovan ew jî kelecan û ew jî merak dike acaba wê berhema me wê çawa bibe ew jî nav merakê de yim. Ê çawa dest pê kir me dixwast ew بیرانین گوهاتن سری مرو سرپهاتی گوهاتن سری مرو مخواست از وان بنویسینم پیشی وسا دست پیکر دلیسه ده آجان دکمه هبو روزنویسک هجی هی او لمالیه Yemeğe gişe hebu nasıl bavardıkım careke pır av bu rojnevis geldim ama yemedim nisan. جانها وقتی پشتی 20 ساله 30 ساله توی تخوینی گکی خوش Kefa merhaba de vasti. ما تخواست او هست او رامان او فکر بردوام بکن مرد خوازه وانا قید بکه و بردوام بکه یعنی آرمانجا نویسه یک جیجی اوه من نویساند دورا ما روز نویس که خو نویساندن دورا من نری آجانداک تجبویه سال به سال چه دبه زیده دبه وسا دوام دکه و نویسکاری و گمگوت دوی حرتم مرو بردوام بکه لی نویسکار البت نویسکاری نگو هست و رامانی هر کسی هنه لی نویسکار دوی الگوری پلانکی الگوری آرمانجکی وانا پیک بینو بنویسینه نکار وقت دهنا هر تشتی گو بی برچاوی و بی بر سریوی وینا بنویسینه الگوری پلانکی الگوری پروگرامکی الگوری کمپوزیشنکی دوی وانا بنویسینه. Yani demam rov hasta xwe binivîsene mesela. Urad arman çi mamosta yani dîsaj bu hemberi mirovan gerek armanca me hebe yani. Hem tiş bo xwe nivîsîne hem tiş bo gel dinivîsîne. Yani egot be eş bo xwe nivîsînim jî dîsaj bo got dike kitêb tiş bo hinka dijî dinivîsîne. Ji bo gel jî dinivîsene. Be najî ji bo wîsayê. Tu dixwaze ev dû tere wêna bixwînin û derzekê jê bistînin. Tu dixwaze însana hînî tişna din bike. Tu dixwaze bibe îdol tu bibe rêber ji wan re. Maqsadeke nivîskariyê yek jê jî ev e. Wego min got îdolbûna vê nivîskariyê jî heye. Başka karim bahsa çi bikin Yani muşkengi de çend salê ve qediya mamosta te got 20 sal ne sabah. Na belki 6 sal 30 salê te maşallah. Tu ciwan xuyat ki mamosta qısrê ne mi goyara mı yaqin nekir ki avta çulu salê. 7 salî mez jmerdînê me 47 plaka. 47. Em ji jmerdînê ne. Belki 24 sal bulu be profesyonel em dinivîsînin. Heta niha 4 kitabê min derketine Ferhenga Tirkî Kurdiya Türk Dil Kuruma pêşî edwê komê de bûm. Dora mewluda bateyî latînîze kir di lîsansa bilind de.
بری دو سالا جی حنک منک کتابا شانوی مدرخست و نها جی شورشگر و میراتخور ev jî ceribandine ev jî ceribandine. me behsawan jî bikin dixwazim ji mamosteyê xwe jî bipirsim wî jî mamoste piştî ku hûn hînî xwendinên nivîsê we bûn hûn bûn di ser de jî hûn pirtûkan nivîsandin. بله Yani ev aşka weşkî derete, ew hewla weşkî derete. aşk- Yani berê de ji aqlê we de hebû. Yani hûn ji bo we hûn hînî ewkê bûn nivîsê bûn Hocam, an jî piştî ku hûn hînî nivîsê bûn we got ez ê Belê, êdî pirtûkan jî belê, binivîsin. Yani belê. çawa şikî dere derken. ev nivîskarî hê ji bî salî leqayê aşqê dibe. Belê. Aşk û evînî godît tu 5 salî jî bike ew aşqa pêşî ji bîra te naş. Ser wê aşqê dikeve dilê me. Dikeve dilê me niha dilê me em pev şêwîrin ez û dilê xwe em çi bikin dilê min ji me re got pirtûkê aşqê binivîsa. Dilê te hat yani. Belkî li wê dirê keç û xortê we jî menfiatekê jê bibînin û nivîskarî divê tiştek jê derkeve ji wê nivîskariyê. Divê fikrekî xweşik jê derkeve, divê tiştekî ji wê nivîskariyê dest pêxê. Yani derd û kulê wî jêr bûne motor. Yani xwendin tune bû jî min e ew derd û kul Nas dert xeder ve nefsa. derd û kul Türko hem ba'dime xwendinê û hem binivîsînî jî. Hocam zîwar xweca jî leqayî wê aşqê bûye negone bûye. Ew jî hecî aşqa guraxwarê Yani em karin bêjin nivîs aşk e. Evîneke. evîneka dikeve nav agirê aşqê. Heke bû evîndar û çû serî Belê. xwe xweşa û heke nîvcima ew aşq ji bîra wan naçe. Bere ez bin berekî bê. Mamosta aneka hevjinata xanima te jî name temaşe dike. Xanima me gelekî qîmetê min digire û ez jî gelekî qîmetê wê digirim. Çem zarokê we hene? Xwedê zarokê me gelekin ê me kurman ja dizanê bê ê me kurdan. Bêje mamosta kes garîbtir. Yazda zarokê min. Maşallah. Maşallah. Xwedê ji me re Heşt bihel. keçikin Heşt keçik. û sê kurik. Sê kuruk. Sê kurik me ferqî nexistiye me keçik jî me dana xwendin û kurik jî me da. Malata ve mamosta. Yani xwendin ji her tiştî girîngtir e nefsa. Erê wallah bere barê Her xwe tiştî mühimtir e. barê xwe bi milê xwe dikişênin ew ne. Ne mahşê dîmana. Erê. Îca mamosta dema ku te pirtûka xwe yê ewil te nivîsan. Te çi hês kir? Dema ku Wilo kêfam jê re dihat êvarî yek dihate bîra me ew nadinivîsî sibeyên me dewamawê dikir. Wilo eyn ez nedirazam mitanî bîra xwe sibê ez ê çi bêjim sibê ez ê kujanê binivîsim dewamawê min sibeyê dikir kêfam gelekî ji pirtûkan min. yani em karin bêjin ilham yani tiştekî wisa ji dil jî Weke heye. ilhamê ji xwe. Yani oxtê te get gerek dinivîsênê. Hatta niha me sa mamosta çend sal te dinivîsênî? Ji me dest pê kir 2004 dem dest pê. 2004 de. Erê 2000 malûma hin jê 2 sala diman hin jê 3 sala mesela bû 20 û 1 sal got ev heşt pirtûk min xilas kir. Dema kerem ki mamosta. Pêncî salî plana nivîsê kiriye Pêncî salî. Erê erê berî 20 sala dest pê kirî lê berî 5 salî jî Yani- plana wê kirî Jê bûye nefsa, dilê wî de ye. yani wexta Di dişê wî de, dilê wî de. pirtûk başlamış kir 2004 dem. Wekî dî hebû dilê min da. Wekî Negûne hebû. bû wekî dî jî hebû. Saat xweş mamosta. Îca mamosta bûn jî we gavadin we behs kir hûn hin şanoyan dinivîsê. Hin ferhenga we heye. Erê. Hem ceribandina we heye. Evet. Yani ev kabiliyet ki derete mamosta yani hin temaşa yani hin nivîskarên me hene yani tenê aynı cür dinivîsênin. Evet. Ew maşallah cür bi cür pirtikên we hene. Evet. Ferheng jî mesela pir cuda ye li gorî min yani hem mere ceribandinê binivîsêne hem ferhengan yani bawer dikim hûn li ser kurmancî jî hûn pir xebitîne ne mesela dixwazim behsa wan jî hûn bikin ji me re. Erê ser Kurdî mesela berhevkirina zazakî kurmancî belkî 10 sala ser lê sekinîm tenê ev pirtûkek me derxist. Ji hîn wextê got min zanîngeh dixwand kovarên Kurdî taqîb dikirin hem zazakî hem soranî hem kurmancî me taqîb dikirin meraqa me hebû. 1970 tê bîra me
yani geki zor bu xwendina Kurdî me zor dihat kam hiç acaba çawa me fêm nedkir lê bi zorê 10 rûpel 15 rûpel mero zor dihat çilo nivîskarî zor be xwendina zimankî nû jî zor bû lê ew zorî dûra li me bû xweşî û dûra bû nivîskarî بلا کو الفابet ji piçkî cuda ye mamosta yani ne gelkî yani ji aliyê wilo vê mixabin Kurd tembelî êtiralî etkin yani em iye dikin wek iye em dixwînin gelkî ne zor Belê. çend tîpê me tenê cuda ne bele divê can az vê kitabê ez xelatî hin katkim divê ew mamostayê ne tamam lê em fêm nakin kamê çilo bikin ev ebiya wê yê divê 10 rûpela 15 rûpelan bixwînin wê çavê wehîn bibe û nê jî pêşkevin ew jî wilo yani meraka nivîsandinê curbecuriya van çeşidên edebiyatê ez mamoste edebiyatê me hem edebiyata Tirkî me hem ê Kurdî me van cureyan hema em zanin hûn ziman hûn ji edebiyatê hestin yani ser wê hûn hertim xebitîne tê bîra me ez 13-14 salî bûm kesî ji mir negotî bijî min çû ferheng vedikir min xwar ferheng ezber dikir yani kesî negotibû jî me ji xwar ev jî dikir divê pişkî merak hebe got merak hebe حەزکردن هەبێ ئەو ژی دبە عاشق هەم دبێت دەردێ te hem dibe evîna te û dibe jiyana te ev xwendin jî wisa çîk dibe elbette tu gelek kitaba jî dixwîne ji bo ku tu gelek kitaba dixwîne ew kitab jî wek got sîsikê te diçînin yani fikr ramanên we jî zêde dibin ne wisa hûn dibin bergehên te cuda dibin mesela tu romankê dixwîne ew duê romanê de çend tîp hene çend karakter hene تلگوری وانجی لدنیای دنر الجیان دنره برگهن تا جدا جدا دبن دولمن دبن تجی پیش کفه وکی تجی وگو تجی بجوان کتابا بحمل دبه و دورا تجی به هاو اجی چلو وان و کتابه و برهمه مگوهرتیه گوهرتنک دمت چکریه حسکرینک دمت چکریه هیجانک کلجانک دمت چکریه اجی کارم مروف ناده کلجان بکم وان بگوهرم شورشeke دوان diçe bikim ew jî dibe armanca nivîskar ulum karim mesela şano pirbala mikşan amoste henek menek de got ne wisa navê pirtika we henek meneke wek şanoyê hatiye nivîsandin ev qabiliyetçî derete mamoste yani şano piçkî cuda ye ji cureyên din ez bêjim yani ew karakter û çawa derxist holê yani karakter eko senarîst jî mesela oxtê şanoyek oxtê senaryoyek dinivîsênin ew karakteran ji jana xwe derxin holê ancî tiştên din tê dixin ser wê û dinivîsênin ew eşkî derê hat ez di mekteba seretayî de min dest tiyatroyê kir şanoyê kir wî çayî midlîst hûn dilîst ne herî milîst dibistana navîn dijî û a lîseyê dijî û a zanîngehê dijî hartim min lîstikvanî kir piştî gozbûn mamoste ve gojebela xwendevan bilîzin em ê rêvebertiyê ji wan bikin derhênertiyê ji wan bikin dûra me got kamê senaryoyê jî binivîsînin îşallah em ê senaryoyê sînemayê jî binivîsin me dest bê jî kirine hatiye lîstin an yani şano şanoya henek menek erê henek menekê got duê kitabê de yek du do hatin li Sêbînê me lîstiye hatiye lîstin saat xweş wê name çê kiriye û me dayê hevalna dijî îşallah wê ew jî wan sikeca wan kurta şanoya bilîzin İnşallah. Ji bo çi derket dibêje ew derdora mirov ji wextê cê got tê mezin dibin gekî mühim e bavê te kalkê te diya te got henekçî bin cîranê te henekçî bin tu wan heneka tu jî dikene hew tu dibê ev henek xweşin jiyaneke baş e ka ez jî piştî henek nabikim Ji xwe di nav kurmancê me de gotinek heye ya çi zane fîlma bigire erê yani hin însan hene pir bila henekçî ne wextê diçin nav civakekê ji xwe re însana temaşe dikin gelek însan wisa ji xwe re însana temaşe dikin wextê ew însan diçe ji malê ca zarî wan dikin yani bir henekî zarî wan dikin em dibêjin fîlmê wan digirin yani hakikaten di nav çanda me jî tiştekî wisa heye yani em hes dikin wilo ji bo nivîskariyeke bi qalîte divê nivîskar çavê xwe û bergeha xwe xweşik lê biferece lê temaşe bike li bûyeran li însanan lêkolîner ne wisa li tevgerên wan û li derdorê xweşik binere bêka çi diqewime wek qamerayekê divê wilo pir dîqat be bala xwe dênê xwe bide tişta û qeyd bike wê navê elbet tişpêrtine ne lê wê sîska bûyerê divê xweşik serê xwe diqeyd bike û bê dûra ez ê vê binivîsînim ez ê tişna bi ser wê bikim ji xwe di nivîskariyê de hertim
buyereke wek sîsikê heye tişna divetke pevbestinê pevbestin yani qurguyê dike û tu tiştatînî ba hev tu wê planê dike û êdî nivîsa te xweşiktir dibe. ساعت خوش مامۆستا em ji we jî pirsin hûn mamoste hem ji bo ciwanan hûn mînakeke mezinin hem ji bo extiyarên me ez bêjim mezinên me rûsîpeyên me û mînakeke mezinin bi rastî piştî pêncî salî piştî çend salan وهینی hûn hewil dane hûn pirtûkan nivîsandine karekî pir bi qîmet e bi rastî îca aneka heşta pirtûkên me hene nefsa mamoste heta hûn hîn dewam dikin yani di pêşrojên hûn çi difikirin hûn ê hîn binivîsînin hûn ê çi bikin Na du dû dî nîvcona ez wat nîvcone hûn ê wan tamam bikin inşallah ez ê wana tamam bikim û ya du dû jî ev jî heye mesela ev pirtûkê me şeîrê me ne ê kesî ne hemû مج دلێ خۆ دەرخستنە جەم خۆ من نوویسی ساعت خوش جەم خۆ نوویسینا Resen. و دبن نها gelek şu dibina Avrupa'ş bina Avrupa yani qîmetê wa değerê wa li cem bixwe gelek yani giş li ser çi ne mamoste mijarê Ranê giş li ser evînê ye aşiqê ye sisê jê sisê jê ser evînê ne û yek jê em seyîdin kalkêma ji ber zilmê ji Basrayê Reviyaya hatiye gundê bêcirman bi bajarê Kercosê ve girêdaya cihê wî li wir e dibêjinê Seyîd Bilal Seyid Bilal ew ser yek jê ser wê min nivîsiya û ya didûa zamanê berê ev koçerê me got xwe dîpaz ji wanê ji Bedlîsê ji Mûşê dihatina pezê xwetanîna vîrexêma nihatênin berê ew nebû berê koçerê Ereba hebûn koçerê Ereba pezê xwetanîna vîrexêma tanî êleke wa hebû ji ware digo Benî Hilalî Benî Hilalî hatin dora darê tinastikê darê gundekî kevnî kevna qiral tê de hebûn got anîn ev qiralê darê berdewîl digotinê de kete pêşiya got zê heq ji we bistêne got welam heq nadin lev xistin got lev xistin Abûzêd pêlewanê wa bû berdewîl kuşt ew jî ew hadîse jî miyek nivîsiya ya sisiya çîroka wê mesele te nivîsandine ne helbeste hem lev hem şeîr û hem çîroka hem çîroka ya siya bi behsa Muhammed pêxember ya Allahümme salli ala ew jî di nav de ya û du do jî bi Tirkî ne to jî ev pirtik hem Kurdiyên wan hem Tirkiyên wan jî hene ne wisa ê ku kurmancî yani bizan ew jî şeîr ew jî şîîr helbeste belê belê mamoste em ê ji te helbestan jî godar bikin karî ji me re bêjîne lê em ê hepkî bêhna xwe berdim mamoste em ê straneka din ji Gulay İncaz godar bikin ve gerê de jî ez dixwazim tu helbestan jî ji me re bixwênî serçava serçatinê jî kerem kin Serim ağam damada veye Nau dilimin da evinateye Nau bahçime da gülün teye Nazdari ciran şerme şerme Serim ağam Nau dilimin da evinateye
Nazları ciran şerme şerme. Çıpkım ezdiğinim derdi tebinim şu can xwarım devim tebibinim ev kulu derda vere tebinim nazdarı ciran şerme şerme çıpkım ezdiğinim derdi tebinim şu can xwarım devim tebibinim ev kulu derda beste tebibinim nazdarı ciran şerme şerme. Şerme şerme serim ala medam alaveye nav dilimin da ebinateye nav bakçime da gülenteye nazları ciran şerme şerme. مالا وابا ساعت خوش گلک سپاس بکم بله ام دوام بکم ما مصد خوازم به هلبسته تا دوام بکم بله. انا کا پرتوکاتا د دستم دیه بله. کانیا عشقه د پشوی دجی دیمنن مردینه هي aynen. ام سه مردینی رو هاتن باه بله از شان بدم جنیز و برا gerek برا دیتن gerek انا کا د هندره و ده نيزي شست هب هلبستنا نوصا شير هنا تكي جانج بنا بخوين ما مصد تكي جانج خالص بنا بزين مموزين هي مثلا السري ده ما مستا ام كارن جويجي نبيج هون كي جان خوازن ها مثلا كي جان خوازن كارن بخين برتوكا مي كانيا عشقي كان يا عشقي من فيسيا بقلم خوي زيري مقوتيا بزار زمان خوي شيرين نها برتوكا وينا اسكار مموزين جوي برتوكي بيش tamam Kerem كمان مستا مموزين دي دخوني دا قستيل داي دشوي دا لسر عاشق بو دوي دميدا لسر عاشق بو دوي كيليدا سري صبح جخو رابو او العلم خسوار بو حزنا زيني البرشاوا بو لسر زيني دين وهاربو خاطر خوش جدي وبابا او گریا بهر دو چاوا جمال درکت رول بر آوا جزینر بشی سلاوا ممولیدا چو جزیره
ji bo xatirê dîtna zînê beko ewan wîn dibînê nehişt got ew bigihêzînê beko rahişt bire malê danî oda reş û tarî nehişt kesek werê balê keç xemiland anî darî ya got dibêjim ne eva şekir dibarê ji lêv û deva wê eşqa me kir navava wê dil anî ne cem heva Memol pencerê dinerê zînê li nav bexçe digerê bejin bilindê gerden zerê vê dildaya berxencerê Saat hoş. Saat hoş mamoste. Geleki sağ ol. Diçanda me de diçanda Kurdan da demam bejin evin demam bejin aşk. Cide memuzin te birame. Nasıl aynı ulo ya. Bavar dikim geleki bala vajik kişan değil. Serbe unji destek nivisandır. zaten ew min nivîsiya heta go her du jî Evet devama ve heye. dewama sêçar Tiştek daha bir ama tamam uzun ne kondi te bihisti u te nivîsandî ne? zaten memozîn du welatê me de li cizîrê bûn Ser memuzin ji cur bu cur ciro kere. Evet evet bejim yani. ev çîrok bû ev êmey berê ê ixtiyar civatê me bahs dikin, civatê me hebûn berê civatê me mesela dihatne oda me ev çîrok digotin wê ev mesele digotin mesele bû Evet yani divana malay şu malay Ahmed Khani te ev ne kondi le te civata Aynı Hasan mes kiriya û nivîsandî mecbûr ev nekiriye, tişkî mezê. balkeşî mutfas. biçûkayî Saat hoş böyle. biçûkayî me bihîstiya min ji bîr nekiriya min xistiya Yani emkarın jvirada emkarın bejinde sama masta hune çbejin nizanim. Jbo mrobe ben nivîskar illa merem ne gerek her mekteban. Evet. Yani xwendinê nivîsandinê piçkî merev zane bejî merev hewil dide merev da hîn dibe newsa dalim Evet yani ema erê xwendin Jana pir giring Muhammed e. Hanek ve Medisa Hanek abkin. Lisansa bilind kondi ve ne kondi. Ya haş kitab nivîsandin biçar kitab nivîsandin. Yani ve manede emkarın bir berhef brastî jî xwestin divê. Yani te bixwînî jî te nexwînî jî ego bixwaze û ji xwe bike îş ji xwe bike dert nivîskarî derdikeve holê. derkeve Mana vê ev e. wê derkeve Yani mesela un hayata xwe de un çîroka me muzîn ve xwendiye mamoste. Ve ne xwendiye newsa yani tiştek û bîra de maye bîra we de maye un nivîsandine. Zaten Ev jî tiştekî bi rastî weka mamoste jî bahs kir neha pir muhîm e yani. Rê xwendina wî tune bû mana ji wê beres hetmana Xwendin hebûne ew şikir. berê nebû li serê me de ma neha hevalekî me mesele got ya strane got ew na dikeve qelpê însan dikeve dilê însana û dikeve sê mijiyê însana ji bîr nakin Yani mirovên bere ji mamoste hişê wan ji ber vê yekê zêdetir bû newsa. Erê. Yani aneka ciwarên aneka dibin tiştek ciwaret dibêjî çî te ji bîr dikin. Hingî teknolojî pêş ve çûyî her tiştî teknolojî telefona qayıt dikin di nivîsênin. Her tiştî fotoğrafyan dikişinin ji ber vê yekê jî edne yani mirovên vê heyamê de jî zû tiştan hişê xwe de nam mucizeyeke Xwedê heye got mirov dixwaze hînî zimankî didibe mirov hînî her tiştî dibe. Yani hînbûn bixwe mucizeya Xwedê ye. Ew jî îro û Abdulaziz Bey dibînin xwe bixwe xwe çî kiriye û yani ji bo xwe jî ez bêjim nivîskar xwe bixwe xwe terbiyet dike xwe dîsîplînize dike û dinivîsîne. Wextê ku dinivîsî jî nivîskar xwe hîn dike xwe hînî nivîsandinê dike xwe hînî cûreyan dike xwe hînî huner dike xwe hînî pevbestinê dike xwe hînî gelek tişta dike. Yani nivîsandin û nivîskarî jî dibistana nivîskar e em karin bêjin. Yani dibistana mekteba nivîskariyê tune ji xwe newsa mamoste. Mirov xwe Yani vedike. bingeha vê karê çi ye li gorî we? Yani çavkaniyên vê karî bingeha wê çi ye li gorî we nivîskariyan ez bêjim? Bandoriya gol mirov dibe zarokatiyê di xortaniyê di evîndariyê de got evîndarî divê mûlo Em bêjin evîn nafê ve tê werî bîra mamoste. got çi bi derdike yani pirzgirêyekek çê dibe evîn bi derdik çê dibe bûyerek got ne ji rêzê bi derdike tiştkî gol jiyanê di wê navê tune bû derdike vê derdike pirzgirêyekeke ew pirzgirêk divê bê çareserkirin. Yani ji ber wê yekê jî nivîskar bi nivîsê bi planekê bi kompozisyonekê xwe bi xwe xwe dalimîne û dinivîsîne û wî derdê xwe hem ji xwe re dibêje hem bêhna xwe berdide
hem ji mirova rijî dibêje wan jî hîn dike û xwe jî hîn dike hem tedawiya xwe psikolojîk jî dike û hem a mirovan jî dike û çîroka xwe ji mirovan dibêje hebûna xwe jî îspat dike û derdê xwe jî ji mirovan dibêje. Dibe bihara dila. Bihara dila. Bihar çi xweş e. بله Şîn dike dinya. Ev jî ev tiştê wilo pirtûk bihara dilan e. بله yani em karin bêjin însanekî ku pir nejiyaye li vê dünyayê pir tişt nekişandine yani ji bo nivîsandinê dert jî lazim e nemsa mamosta kêfxweşî jî lazim e Tabii. xemgînî jî lazim e yani her tiştê em karin bêjin lazim e ji bo mirovek ku tiştek binivîse nemsa Evet. hin însan mesela dewan ku derdê wan heye dinivîsênin hin însan hene daxivin hin însan heye ji xwe re Müzik müzikê lêtin yani em însan em bi her awayî dixwazin Em hestên xwe derxin be ne wisa Erê. yani ez bawer dikim fitreta me jî wisa em însan wisa hatine dünyayê Erê. yani dema hûn dinivîsênin mesela pirtika we ya ewil dema ku we nivîsand we çi hîs kir yani ew roj ew dem tê bîra we Pirtûka minî a got derket a ferhengê bû yani ji berê di kêfa min ji peyvar yani dihat. mesela dema ku we navê li ser pirtikê hat nivîsandin we dît derket holê mesela ew pirtik bertek ji we re hat ê baş mesela we çi hîs kir yani Ya rûmetik ji meror çê dibe. Rûmeta meror çê. kedemekeke zêde ye bi rastî Mirov xwe bi qîmet dibîne. Mirov xwe hêja dibîne. û nixwasim got Kurdî bi bêtir mirov kêfa mirov tê ji bo zimanê Kurdî mirov Zimanê dayîk. berhem na bîne holê mirov binivîsîne hem ji ber zorbûna wê û hem ji bo îspata zimanê xwe û hem ji bo kemilandina zimanê Kurdî mirov tişkî bike nehin dike. Ev qasî giring e di jiyanê de we got min got elbet derd û kul û hest û ramanên gelek însana hene ê hemen hemen hemû însana hene lê nivîskar van derda van hestan bi derdekî di ji xwe re tînin bahev nivîskarî bi xwe derdike bi xwe divê tu wextekî ji xwe re parve bike û ji jiyanê pişkî xwe îzole bike û binivîsîne ev jî derdike yani gelo acaba wê ev nivîs bê ecibandin ya na wê çi bandorê ser însana bike yani piştî gohat nivîsandin di veterê de pirsekulo hebû piştî gohat nivîsandin û te kitap xelas kir çi hîz dikin çi hîz dikin we got zarokek te çê dibe û te merak dike acaba gelo wê çi bibe ji vê zarokê ji vê pitikê vê bebekê wê mezin bibe wê çi mesleka wê çi be wê têkeve nav mirova wê zulmê lê bikin ya wê îsankî çawa be wilo merak ji meror çê dibe ji dêw bavare ev pirtûk jî wisayê te dibe acaba wê bên ecibandin ya naye ecibandin gelo wê ev kitap çilo bê nirxandin te dikevin merakê de ew jî kelecanike yani hem dert hem kelecan hem aşk hartim pavrayı ev jî rastiya jiyaneyê em karin bêjin zarok mezin dibin dikevin nav civakê jiyanê ji te dûr dikevin kitêb jî hûlone piştî gohat çapkirin weşandin ji we derdikeve ne wisa êdî ne malê te tenê malê gelin malê piyasê malê efendim bêjin yê jiyanê hemîn Anika li ber we kitaba şoreşker û û mîratxur mîratxur hûn karin nîşanê bidin mamosta em bexsa wê jî bikin ev a herî dawî yekî jane mamosta ya herî dawî berî bi sê meha derket qir kitap yayînevî me derxist nîşanê kamera bidin mamosta ji we ev ceribandinin ceribandin ceribandinên li ser dîrok psikolojî felsefe edebiyat û jiyanê tevdeyê li ser wan cûr be cûr pêncî û pênc ceribandin min nivîsandine belkî 15 sala de hat 15 nivîsandin yani ne şoxlê mehkê du mehaye hinek jêl dever nehat weşandin me jî hemid dan ser hev û êdî jî me kirin kitêbik û em karin behsa neveroka wan bikin naverokan de we got erê pêncî û nêzîka pêncî û pênc nêzîka pêncî û pênc hap e, ceribandin hene erê
بتركي دبيجن دنما بله بله ev ceribandin tu ne mecburî tişkî ispat bike. Fikrê xwe, hestên xwe tu dibêjî lê tu ne mecburî ispat bike. Tu li ser mijarekê fikrê xwe dibêjî, hestên xwe dibêjî, tu dibêjî li gorî me wisa yan wisa û tu dibêjî. Mesela ku dixwazin dest bi nivîsê bikin mamosena gelek ciwan jî me temaşe dikin karin bi ceribandinê dest pê bikin Karim Yani, ceribandinê dest pê bikin herê. ji bo ku hem qurt e û hem cûr bi cûr ye ku dixwazin mesela karin bi vana dest pê bikin ne Karin bi helbestê dest pê bikin, dikarin bi romanê dest pê bikin, bi çîrokê dest pê bikin. Ceribandin ji bo ku fikir giranî tê de heye piştî bingeh jî dixwaze ne ciwan sebra xwe pê nayînin. Lê mesela lîseyê tê bîra me kitabên ceribandinê jî min dixwandin. me xwendibû we. Got mero bixwîne, mero dielime. Mero hîn dibe. Got mero nexwîne, mero hîn nabe. Yani cüreyeke cuda ye li Tabii, gorî tabii. romanan ji bo Tabii. wisa jî belkî Erê. mere çika bixwînî mere hîn jî dibe. Erê. Di naberokê ez dinerim aneka mamoste kîjan dixwazin kîjan ji me re bahs bikin yani aneka dîroka zindî heye çanda miriyan heye Erê. beraz heye kanî Musa heye hûnek bahsa kîjan ji me re bikin hûn kîjan Mesela dixwazin? dîroka Abal zindî, kir. dîroka zindî Dîroka zindî. sê çar ceribandinên din jî li gorî vê fikrê hatin nivîsandin ji bo wilo jî mero Karin basa bahs vê bikin. bike baş e. Mesela dîroka zindî dîrok bi me re zindî ye. Gelek tevgerên me, gerek psikolojiyên me ji dîrokê tên. Nexweşiyên me ji dîrokê tên. Tebiatê got me ji xwe re peyda kirine, tiştê got mihîm bûne ji bav û kalan, ji serpêhatiyê wan tên. Em ji wan hîn dibin. Bi dîrokê em hîn dibin, bi kitêban em hîn dibin. Îja însan got rexne neke wan agahiya û têxi jiyana xwe dibi got ew jî bi wan nexweşiya bikeve. Dibi got ew jî wan çewtiya bike. Dibi got ew jî wan jiyana dubare bike û têkeve çewtiyê. Lê mirov mecbûr bi dîrokê re têkoşînê jî bike. Bi peşerojê û serpêhatiyan têkoşînê bike û wisa têxi jiyana xwe yana mirov dibi got çewtiya bike. Mirov bêtir ji dîrokê bawer dikin. Lewma dîrok ya jî tiştê got qewimîne hatî serê mirovan bêtir însan li gorî wê dire. Lê aniha hîn xwe îspat nekiriye. Jiyana nûjenî xwe îspat nekiriye. Lewma bêtir mirov didin pey dîrokê. Tiştê got qewimîne. Hem ji aliyê dînî ve hem ji aliyê bûyerên got qewimî bin hem ji aliyê urf û adetan ve bêtir kevneşopî bêtir hêzdar e. Piranî di çanda me de newsa mamoste. Erê. Çîrokan hez dikin em mezinê xwe her tib godar dikin. Yani dema nav gele tiştek diqawme em rûspangê rûspiyê xwe dikin em ji wan dipirsin. Yani bawer dikim behsa wê jî dikin. Erê yani dîroka zindî li gorî wê bîranînên kevneşopiyê hene, bîranînên miriyan hene û gotinê pêşiyan hene. Ev heme ji me re tecrübe ne. Îja ev tecrübe divê ji me re mînak bin û wana zanibin. Lê heme dîrok û heme tecrübe jî divê bên nirxandin û wisa têkevin jiyana me. Çanda miriyan. Çîkek jî gotiye çanda miriyan ev jî hemen hemen basa heman tiştî dike. Basa jiyanê Mesela dîsa. divê çandê de heta tu nemrî tu qîmet nabe. Bi rastî jî mirovên mirî bêtir bi qîmetin. Hunermendek zindî gohîn nemiriye fqasî ne bi qîmeti bêtir hunermendên mirî bi qîmetin. Mesela tablokê çê dike wî çaxê ne bi qîmeti got dimre trilyona tê firotin. Müzisyenek heye wê demê gelkî ne bi qîmeti got dimre dibe ya ev hestrana wî çiqa xweş bû xwezî me bêtir lê hesan dibe. Nivîskarek heye bi êş û kula heta pirtûkê derdixe qîmetê wî wê demê nizanin em niha mamoste em heme dibe ha ev pirtûk baş û ev pirtûk baş û berî 100 salî hatî nivîsandin û jî bixwînin. Lê wê demê kesî ti qîmet pê nedaye. Mixabin mirî
vê taliyê mirî bêtir qîmetin. Efendim em bêjin evînên miriyan jî qîmettirin. Mesela em gavka de Behsa Memuzîn. Memuzîn, Ferhat û Şîrîn, Kerem Aslı. Kerem û Aslı ji zindiyare mirîne îdolin. لێدەما ئەو ئاچخا خۆ دژیان ji me re belkî belasebeb dihatine wisa mamoste di wê demê de belkî ya me digot belkî ev çi aşqa yanî însanên wê demê re ez dibêjim lê aneka ji me re pir aşkeka mezin te evîneka mezin te ji ber got serdema nûjen de evînî û aşk û heskirin û hêjabûn qîmetê xwe winda kiriye. Mirov dixwaze bi wan evîndarên kevin xwe jî qîmet bike. Di edebiyatê de helbesta di gelek berheman de em wana mînak didin, em xwe bi wan qîmet dikin. Dîsa bi xêra wanin, em bi xêra miriyanin. Min li wir jî nivîsandiye û Mêra miriyanin. em nexweşê miriyanin me ew jî nivîsandiye, nexweşiyê wan derbasî me dibin. Çanda kuştinê heqî kuşt, rastî vemirand, ti kes nizane bê kî sax e, kî miriye, ew jî min nivîsandiye. û hinek mirov jî parêzgerê dîrokê ne. Miriyê dîrokê ne, yani gelkî prestîjî dîrokê dibin. û dîrokê ji xwe re dikin îlah, ji xwe re dikin devereke prestîjê, ew jî xeletin. Yani heyfa berî 100 salî 105 salî kalkê xwe ji zindiya distînin. Ev jî tiştekî nexweşîkeke mezin e mixabin gelek însan li gorî vê nexweşiyê, li gorî vê parêzgehiyê nejatperestiyê dikin û tevgerên çew dikin. Ev jî ne baş e. Mesela baraz heş huzurê baraz zanin domuz bi Tirkî. Baraz çi tê ber dixwe. Çi tê ber dixwe. Dixwe heme tişî dixwe. Li gorî İslamê jî ev heywan ne tişkî çêkî yani ji aliyê mînakê ve ne tişkî baş e. Em baraz rexne dikin lê em basa mirovan dikin. Mesela Kanî Musa aleyhisselam qewmê xwe xelas kiriye em basa wê dikin. Dafixane di rûpela 21 de Dünya dafixane ye dibêjim. Dünya dafixane ye. Herkes bi keda helal xwe xwedî nake. Herkes xefikê dadixe. Ego bazirganiyê dikin, dafixê datînin, dixwazin însana bixapînin. Gelek mirov mixabin. Divê mirov neyê lîstikê. Lîstik heye. Ego însana dixwazin bixapînin, lîstikê çê dikin, dafixê datînin. Ja cûreyên dafixê henib Kurdî me ew jî xistine mesela efsink ji keviran çê dibe me ew jî behsa wê kiriye û li gorî tevgerên mirovan kemîn heye ew jî dafike yani dewlemendiya Kurdî jî mi divan ceribandina de ew cûreyê Karev dewlemendiya Kurdan jî dibînin. Erê. Mesela şoreşgerê Müslüman û kole ev jî resene çünkü di Müslümantiyê de şoreşgerî heye. Şoreşgerî Muhammed Aleyhisselam xwe şoreşger bû. Yani tiştê kevne şop, tiştê kêr net hat, bi wan re şer kiriye, têkoşîn kiriye. Lê Müslümana gelek cara niha jî bînin şoreşgerî winda kirine. Şoreşgerî ji bo ku winda kirine jî paş dirin. Me vir de çi gotî te dît Qur'anê de divê mirov koleya azad bike. Ayetên Musa hene. Hinek dibêjin maya kole tune ne. Kole li gorî filîma hinek destê wan kelepçe kirîne, zincîr kirîne. Koleyên vê heyame li gorî we hene bawer dikim. Koleyên serdema nûjen me divir de dîtine. Hinek jê bi nanûzikê dişuxulin. Hinek jê heş huzurê bedena xwe difroşin. Hinek jê ev jî gulamtiye. Ev jî gulamtiye. Çawa divê mirov mesela gotiye mesela te son dixwar û te nanî cî divê te here kolekî azad bike. Te mirovek kuşt bêhemdî xwe divê te heqê xwîna xwe bide an jî divê te çi bike divê te her kolekî azad bike bêhemd bijî. Ev çikê Müslümantiye wilo hene û bi şoreşgeriyê ve mixwe çî kirî û em dawî jî min gotiye ez dixwazim koleyekî azad bikim xwe. Ez dixwazim xwe azad bikim ew jî.
هم جی غلامن نه سما yani ve merokh azad bike azad bike yani jiyana İslami gojmer te gotin û xwedê rêşanî me kiriye ew azadiya bi pirsiyariye pirsiyariya wê heye yani ne got her tiştî bike divêt kola azad bike divêt sidqa xwe bide divêt zika xwe bide ew azadî di wê formê de ye rûpera 26 de mesela bifetihîne فتحاندن تدي هم دلي إنسانا تفتحينه هم عردك تفتحينه تكفر مفرا داتينه آليكي عرض إخوة بيتر تفتحينه إجا فتحاندنا دل جالكي جرينجة قلت دلي إنسانا بفتحينه تتكفر دليوان و تبيتر أوجي حشتتكن يعني بارير ياجي أم بيجن آستنجي وبندين نافبرا ود رادبن مثلا جداهی ما و سردما جاهلیه معنی برهم مگوتی کنو کرمانجی دبیجن فرقا مذهب تنهی مخابن دوی مسلمان خو رخنه بکن و بین سریا راست جور بجور ام کارم بیجن اره دناوه پرتکیده پرتکا شورشکر و میرات خورده اره نزی پنجی حب جرباندن هیه اره Ana kan bana şki dere karım bıkırın mamosta. Ekut Odedi- fazla mesela van portukan bu xuyna za jojwa jipır. اره دی اینترنت هیه بخوازن اینترنت کارن هیه. چی بکن بکرن و نسبین دیجی zaten ata hoca sab Paris Saat ayı baş. سمبول قرطاسیاوی گل کی پاريزيا مکری ام جیر سپاسیا خودشینن ام کارن ناورو کاوی کنگی تخواست ام کیزا دیسا کارن دوام بکن Tamam mamosta. Tamam evet. Devam edelim. Mamosta Evet. işte jidu kazım Evet. bıkırsın. Portukan tane ka te frotun ne olsa. بله Yani te çapkırın te frotun. Ekut kazım bıkır şki dere de karım bıkırın mesela. نهال Lisar internete van te frotun. القرطاسيا يا Merdine te frotun. لسيبيننا Sevine. يا بقى تاخو جنا بارش قرطاسيا الباوين سيدو والقرطاسيا الباوين Malavana va. شاربين جها قرطاسيا هنا وبا ازناش نابرسم تكا وفرضنا نفرضنا اما شاربين صالا نبلو به ام من بنویسان جا اوزان اري مو حيرة وزان Kazı beraber bıkırın kazı yok. اري Saat hoş. اي والله Saat hoş mamosta. Eme devam bıkın bir sohbet akı. Eme basa naberoka portukan ve jibıkın. Evet. Lema di sab ki behna xo berden naxwazım o pır babalayınım. Eme stran ka hoş bije Gülay Hanım godar bıkın keremkin. بله حاضر میشه که بگیم از وسترانی سر هندزانن شش سبات زلزله چه بو ارتجی چه بو از بخوازم وسترانی سر و بیجم سپاس اونی وفات کرنجی همیرا رحمه خودت خواست
لیلی آنی دوست سیصد مرزل و دو دلیلی لولو دلیلی لولو ساعت خوش مالا واوا والله تدلمه شانت حقیقتا جی ساعت خوش ساعت خوش سر شش سبات جی دو سال در باسپو براستی خدا صبر بده مالباتان حقیقتا وقتی هم دبینین وان دیمنان دلمه خیشه زحمت لگلک انسان میان بهتر اشیا مالباتان خدمه وان دیمیان از بیجم رحمه خدا الوان به خدا علی کاریه بده مالباتان مالباتان مهمی یانجی انشالله گرک سپاس کم مالا آبا بلن بمجارا خودمان بکن ما مسته اشتب پرسم دمات پرتقال خو قدانت ما مسته تچی حس کر آن که حجت هب پرتقال تهنه لسر ماسنه تکاری وان شان مجی بدی آن که اویندار دبینم دلی عشقی از دبینم تکاری نشان مجی بده نه دلی اویندار
دلێ ئەڤیندار ئەرێ ئەو ژی هەلبەستە مامۆستا ئەرێ هەلبەستە و ئەوژی دلێ عشقی دلێ عشقێ دلێ عشقەیە سەروەژی دیمەنێن وهەنە ئەرێ هێدێدی مامۆستەکە ئەف ترکیە بێژە Ev Tirkiye. ناریە ئەرێ ناریە عشق ڕزگاریە ئەvê دیژی مەگوت سید بلال و ئەوژی ئەسکارم بێژم گشتی ji bo pir biqîmete newsa gelekî wexta zuat bînim wilo kat sirêm çi weke got ew eşqa berê tê berçavê belê belê evulû îca mamosta te got Belê. yazda zarokên min hene belê dema te pirtik nivîsan dema te xwehînî nivîsê te xwehînî xwendinê kir zarokê te çi gotin zarokê yan me pîrekat te xanima te zarokê te çi gotin na xanima min ji wêna naciza nana ne ku az dibin çi bertektan çi gotin na bawer dikim pir Kêfa wa kêfawan hatiye kêfa wa jî hat vêce min jî çilo kir ji bo got kêfa wa hat muaşiyan da mektebê hemû jî niha mesela maaş bi maaşin giş xwendevanin newsa Giş xwendevan çima muaşiyan ji bo derdê got min nexwend mekteb tune bû goz bixwênim ew derd hê dilê min de bû min got bere zarokên bixwînin ji bo wilo mivada xwendin sat û malûm e niha wexta ev pirtûk em wa dinivîsin ew eşqa kevin tê bîra Emer eşqa kevin ya beriya bi seh salî wilo wexta qalema xwe şixulênim ew eşq aşka çiye mamoste eşq xanimeke ki aneka belki xanima te ji temaşe dike ama نترس بێش niha eşq hawya çi însanê got hebî gogiha 20 sala keç bê kur bê wê leqaya eşqekê bibe wê eşqekê bibîne belê ew eşq diye eşqa piçûkayî ya 20 salî ji dilê însana dernakeve ev ji bo wilo ya vê niha kêfa wa jî tê ev keçikê me kurkê me hemû ha îro meyîzêne yani ew ji piştgiriyê didin te newsa ew malûma hin jî textorin hin jî meelmin ew ancî îşê karê xwe rim karê bijîrin xwe dimeşin ناناش دۆ شەوێ divî zirzirat telefona wan li te digerin me çima tu nabî behsa wan ji me re bike mamoste xۆjam wir qasiyê em bêqedir nebûne nestağfurullah hûn pir biqîmetin sana bêjin em jî emeklîna em ne pêrawane jî li me pirsin kerem ku mamoste bûne Ez we behsa êş û tedî zelzele û Belê, fikir belê, belê. mesela behsa karin behsa êşa hebûnê bikin êşa hebûnê di her paragrafê de ez dixwazim fikrekî bêjim û wilo derbas bibim kerem kin tiştekî bê nîşan nîne êş nîşana hebûnê ye ku mirov êşê dikişîne hebûna xwe jî tu îspat dike yani tu bêva ez heme hişekî got ne zindî be naêşe yani mirî naêşin mesela pîleya êşê jî heye yani derecê wê jî hene Belê. her êş ne wek heve nivîskar êşa ziman jî dikînin min çi gotiye ku derdê me neba me bi vî zimanî nednivîsî lewra ev ziman tijî derd û kule dîsa jî me ev bar qebûl e hema bila ev ziman zindî be nivîskar civyarê hest û hişmendiya civakê ye derd ku karibe peyvan bicivînî yani peyvandina civandina peyva jî derdike ew jî derdê nivîskarim lê derdê civakê gelek jê jî ji nivîskar peyda dibin çünkü Tolstoy tiştek gotiye belê Balzac tiştek gotiye Platon tiştek gotiye Marx tiştek gotiye Ziwer İlhan tiştek gotiye ji bo gov evan hev nekiriye evan ne civiyane herkes kitabê cuda cuda dixwîne û derd jî zêde dibin ê wekevî jî nemimkine dert zêde dibin li ew jî dewlemendiyeke derê dewlemendiye lê carna tundî jî mixabin derdkevin maqseda min goz çîk bikim tespît bikim mirov dikarî dîrokê ji xwe re bike derd ew jî derde êş nîşana guhertina hebûnê ye guhebûna xwe tu diguhere tu tevgerên xwe diguhere tu qerekerên xwe diguhere dîsa tu êşê dikişîne bê êş çê nabe
ايش وكل نشانكن لګرینا راستیه ګوت راستیه دګره دیسات ايشه دکشینه لی هنک جیت خوازن هردم دناف دردان ده بجن اف جی نخوشی که yani تل arabeskavanları تل müzik avanları yani هرتم خمگین نوسا ev jî خمگینی nexweşî حس ke yani got ne mümkün tehartim eşe bikşîni got tehartim eşe bikşîni pirzgirêkin işte jî hene divê tilxwe çî bike ji zamanan ve mirovên ku dikin hewar an jî digirîn dênê mirovan dikşînin ev jî insanên mazlum hem de edebiyatê de hem de di bûyeran de jiyanê de ê gotkin qîrîn ê gotkin hewar bêtir dênê û balê dikşînin lê ez vê bêjim êdî di serdema nûjendê ev piçkê darbe xwariye mirov biya me bikin wê de ji vê biqerin hewar û qêrîn êdî ne çare ye divê derdê xwe ew bixwe derman bikin. Eş nişana zilmê ye barê xwe giran neke yani mirov xwe barê xwe giran dike tiştê ku nikare bi rajê tiştê ku bikêrî wî neyê gol xwe bar bike zulmên xwe dike ew jî êşike we dixwazim vana hema me biçe ve girêdayî êş nîşana hebûnê ye xwedê ti kesî bê derd nehêle lewma nehewceyek ku tu hebûna xwe îspat bike divê tu qalîteya hebûna xwe hildî derdên heq bikşînî xemên meşrû bixwe ku li êşa te hêja be Kurd di edebiyatê de di huner de di muzîkê de di tevgerên xwe de di hemû jiyana xwe de me qenc dênê xwe daye civaka xwe me ev tespît kiriye Kurd dixwazin xwe îspat bikin ji dîrokê tê ev mesele dixwazin xwe îspat bikin û hebûna xwe bi vê êşê hem muzîka me hemû tiştê me de êş heye û zanin di dengbêjiyê de êş heye di edebiyatê de êş heye di siyasetê de êş heye êş bi êşkuja jî ev jî derîneke newsa mamoste bi êşkujê jî jan alî dinyayê dinere divê em vê psikolojiyê biguherin tu nikare her bîskê bike hewar û ez mazlûmim û ax û wax û ez çûm û ez mirim werim mivê çê hakikaten nabe jî mamoste hin insan yani ez çabezim jê xwarinê dixwin sankî yani ew hestê xwe têr dibin dema ku kêfxweş dibin sanki dibêjin piştî demekê kêfa me xerab be û her tim bi xemgînî dijîn yani nizanî kêfxweşî çi ye Ya ez ê mesela ez neşte me ez nejmara te me tu bê xwîn ji min tê ez birîndarim ez ê bêm birîna te temam ez ê pansuman bikim lê ez nikarim te re ez jî xwîna xwe biherikînim çê nabe bi hertim wilo çê nabe ji ber vê yekê em bêjin çi qalîteya hebûna xwe divê mirov bilind bike çare ev e êş û derd wisa çareser dibin mirov dema ku hebûna xwe bizanibe armanca xwe li vê dunyayê amade bike û diyar bike ez bêjim hinga jiyana însan jî baştir didome newsa kêfxweşî didome yani oxtê însanek mirovek nizanibe ku li vê dunyayê wê çi bike armanca wî çi ye mesela karek dike ji bo çi ew karî dike ji wî karî hez dike an nake li gorî wî ye an negorî wî ye dema ku mirov vana çareser bike heta ku ji distê me were ev jî firsendeke şanseke cana heta mere vana çareser neke bawer dikim li vê dunyayê me rev kêfxweşî nabe Aynen wisa wek eksistansiyalîstan got waroluşçu felsefe mijêr dibêjin tu xwe xwe dinaqîne hebûn heye hebûn kes nikar înkar êgo înkar newsa erê êgo hebûnê înkar bike ji xwe ew nezantiya wî ew em wêna nikarin tişkî nehewcîn tişkî jêr bêjin divê tu qalîteya hebûna xwe bilind bike û mamoste hin însan jî her tiştî erê hebûna xwe divê em zanibin em tişta qebûl jî bikin li hin însan jî çi tê serê wan dibe qedera me wisa ye her tiştî neqedere newsa yani dema ku em hebûna xwe baş zanibin erê hin tişt qederin li merev gava baş bifikre baş bije hewil û xîret bide ji bo jiyana xwe bawer dikim qedera însan ji rasterast weke aynî naçe yani heman ayn wisa min jî ser qederê min nivîsan qeder dixal neqandin û hilbijartin e neqandin û hilbijartina te dibe qedera te
دو قرآن ده جور بجور ريان مهنه نفس دو قرآن ده قدر نلگوری گو ام دبیجن تهاتی گوتن قدر دنگیا دنیای همو گردونیه خود اولو خلقان دید حسن حشک باران شل پلاستیک ولوی آفته و خوارن اف قدره لی مصیبت دبیجه تشتی گو وکریه نیوه و امتینن سری وک آزمونه کیه و تشتی گو بهنکا در کریه ام نیوه و ام بوا تعم کرن ددن امانتین پیروز هی مثلا مسلمان گلک جارا ام امانتین پیروز محمد علیه السلام ام دبیجن فقط لگوری ما او امانتین پیروز نه اون تفجر محمد عليه السلام نا رهاوي نا جياناوية نوسا نا هرقاوي نا شوبالنجيوي تفجرين جيانانوي تفجرين وي جمر مهمن جبو خدي مقولتي دبرك من فيسانديه بس قازم فينا بخوينم مثلا تشكيلو من قالك انسان بلا او كليلك بشاغي خوفا با دست خو ناو جوی خوشیکیه گو کل تی قرمچاندن دل من دپرته از موزا گروکل سر گونجیان نوتروان دوی دریه کدا جوانتیه شیطانیه نکه هستن وی کچکی گری نکه دست ناو جوی دلالیا هایش تشتکینینه بلا او پرپریک بفره ما هزا رنگین جی کیسی ته ام رجدکن چاوی خو برنده وی تازیان نیاته جبو قدر خودی خوشیکیه نحرمینه جبو قدر خودی خوشیکیه نحرمینه آره خوشیکی و کرتیجی کدی خوشیکی و کرتی هید هر تشتیده ما اوانی برهف مدرنیزم کاپیتالیست مخابن مدرنیزم کاپیتالیست دجیانا مده تفجر نیسان خرد که هم جالی آبوریه و هم جالی تکیلداریه و هم چانده و اهلاقه و مگوتی مدرنیزم ازویه مدرنیزم بازار دروانه دوی مرو هایجه هبه مدرنیزم عیبا رش مالبات دسوکا بیفدیه ده قلیا مالبات باسا زادگانی کری یعنی اصالت بنیاتا و بجامریه و مردیه و گریدایه مروین گو هر چقاس به اصیل زاده به زادگان نه جامر به نه مرد به هر چقا پس نه خو باب و کاکی خو بدجی حاصل تفگرین وین ساعت خوش با مصطفی آره تو بخواسته دوام بکم دهش و شهرستانیا مسلمانان در رفورم اوجی نقاشی کوسا هید پیاسه ده د اسلام د مرو نکار رفورمی بکه چونکه دین خدایه لمروف کاره هش و شهرستانیا مسلمانان ده آگو تی جین گو نل گوری قرآنی نل گوری رسول اکرمه مرو وی دوی بگواره یعنی دوی ام خواب بگوارن نه اسلامی ام نکار تفگره خواه ام بگوارن نوسا ارل صحبونه یک دیجی نویساندیه آبوریا کو نابوره آبوریا کو نابوره که بینه هر که زانه کو نابوره و گم دیسا دوام بکن از کارم چی بکم همه دوام بکن مامسته از خوازم ویجی بیجم و خلاص بکم از داوا حقی خود کم مگوتیم دوی جرباندن ایجی ددی کرد هم لچانقاله هم قتل عماره هم لیمنی شهید دانه بلو به هواکن دیروکی مگوتی از داوا شهیدین خوانی قتل عمارت کم از داوا شهیدین خوانی یمنیت کم یعنی ام وسا جالی دیروکی و متشتن وسا نویساندنه ساعت خوش ام جوراجی دبینی که ماموسته جیانا و تیرو تیجه yani dema ku jiyanan nivîskarek têr û tije be tiştê ku dibêje jî zêdetir dibe newsa yani ji bo vê jî bawer dikim xwendin pir mihîm e yani em ser xwendinê ji bo xwendina zarokan em hertim programan jî çê dikin xwendina pirtûkan mixabin êdî bi pêşveçûna teknolojiyê re ez bêjim yani pirtûkên dijîtal derketine lê tiştek jî cêvan pirtûkan ku em racin distê xwe dixwînin tiştekî cêwan nagre yani li gorî min yani hin insan hene mesela dixwazin em naxwazin êdî pirtûkan ba xwe bigerînin cihaz hene têtixina wan yani komek cihaz karin di hundrê cihazê de karin pirtûkan bixwînin telefonan de karin bixwînin tabletan de lê teknolojî erê pêşveçûyî ev tiştekî xweş e
لی چی قاسی تکنولوژی پیش و دیچه جی خوندنا پرتوکان جی کتابان جی کمتر دبه یعنی مرف چی قا پرتوکان بخوینه هینی تشتان ما قلتنا كيكي هيا يا ماما صد بيجن ايكو برد جرا هيني تشتاد به ايكو برد خوينه يعني هرتم جرد استما ناكبه يعني خوزيم بجريانا نوسا ماما صوختم مرف دجرا تشتاد بينه هشام ده بيتر دمينه لو وقت مرف دماغ الدخوينه جي فكر رامانين نفيسكاران بيتر فهمدك يعني جانا مثلا تشنايه بيرامت بلكي ون بأوايك جداد فكرن وقتهم برتقين دخينن أم هيني وان تشتان دبن يعني ده الشيء ده نرينا كادن باشا كادن بدبه از بيجم دما از رومانك دخينم از خوب خو ماموسته از تتكيفم ناف جيانا كادن يعني رومانكا بلكي ايفينيه رومانكا بيوغرافي از بيجم هر تشتيبه يعني ماموسته جوجي بپرسم ون انا كا بشتك ون هيني خوندن ون ويسي بون والآن كبرتقال جدوخين جغين نفيسه والمثلا قالك جوان ما أنا كجنجن ما برتقال نخواز بخير ما مستا أب كماسية كمزنة دناف جالد دناف جوا كده أم هرتم لسر برنامج شتكن إجبو تماشوان مرجي ببميناك كمزن ونه لسر خوندنه ونه چه بيجن إيكو تخازن ببن نویسکار ایت کود خوازن بهتر بخوینن برای چاوا هول بدن چقدر خوشه نه خوندن زاروکه ویجی گش خوندوانه مالا و آوا خوندن تشتکی زیده یا گلکی قنجا یالنز اف نویسکاری جی وقتا گو منفعاتك جي چه ببه مثلا پرتوکنا عشقی بنا نویساندن تشنولو يعني اما درهم دا اف خوندنا پرتوکی عشقینا اري چقا کی بیجه که فهمته پرتوکی عشقی از وانا بینم و همجی از دنویس بیجا همه خوندنا طبی خوندنا مکتبه او زیده بیجا او تشتکی زیده کارن بگهنه درجه که هی بهترجیان ویسکاریه او دی چند ساله بخوینن منفعاتك زیده جوارت شد بی يعني دماغكم مثلا أنا كجوان ناخذ برتقال بخين ما مسته يعني وين شو تفسير تكون جبوه مثلا دبيجن هن إنسان دبيجن دماغ كنت داس برتقال كيكر دماغ كنت جي حزنا كر تجبرده باور دكم إنسانين كو برتقال ناخوينن برتقال راستي برتقال كخوش نهات ناس بيجم نفسه يعني جوري وانز بيجم هل برتقال بقيمته هل برتقال خوشه كده أمك كزيدة دوام برتقال ده هي هم او هم جي مروف بيتر تخوازي درحتيه دبه شعبي خو نبطلين شكور التلفزيون بنار للتلفون بنار ويتش هم اولو شكور بشمطينه وهارو درباز فيديو انا وين يعني مخابن بدن نفسه انسانه جراحتير هي هم جي تشكي نورمال يعني تشتكي زيده بونه بسرناخن انا خنابطلين شاوي خنابطلين هم تشتكي بسرناخن عالمية راحتية نفس عالمية راحتية خوندواني ونویسکاری جی کم هجماریه الدنيا ده هرکس شخور چه عجبینی وید بیجه اما یکی بیجن دو بیجن سیا بیجن ام خوندوانا شاگرد جیل مکتب دبستانی ده ام بیجن نهایی ام وقتی گوز نوته دم دفع هر سردمه که هرکس دو کتابا درد کفن پیشبری صنفه و دبیجن حتی اولو نبیجن از نوته نادموان مجبوری دخوینن هنگ جی حظ دکن هنگ مجبوری ولود کن لی دکن لی ایگو جیر فیده دید جی فیده دید و دوام بکه ایگو فیده ندید شخور راحتیه دید ولویه وکی دیجی انسان گوت خوینن او بخوا و خوا قیمت ببینن خو هجا ببینن و دوام بکن يعني دجياني دقالك بجير كان مروف تشش خورد عجبينه مروف هنا دوام دكه لغوري تلفزيوني وتلفوني وتاني ام بيجن بوري تشافا او تكنولوجيا وي ايجو وي تعقيب دكن او الغوري وي جياني كش خور پیدا دكن والغوري وي چرچوي دوام دكن اي دجي ايجو كتابات خوينن بيتر چرچوي اندن خور چتكن شباكه اندن ودکن درین دیجوار ود بن. ویزیونی آنچه زیاد بنام سامان بهر آوای بچم برگه. برگه باقیش açısı. بله. چقدر جدا ببن از او تگو پیوین از او فلان کس گو پیوین از او ناتقنم از او ناقهرم از او تندی ناکم از شدت ناکم
از بهتر سرکفت بم اما یکی گو شباکه کویتنی هبه دریکی کویتنی هبه زو بقى هر وقت گو بال اینترنت بک به تک گو زو در نکوه بهتر قهر جی بهتر قهر چونکه بی صبره اما کتاب مهینی صبره کریه لی اینترنت وان هینی بی صبریت که اینترنت تکنولوژی هنگی هر تش خورته لورا ماموسته هر تش زو خلاص به اریم استرانك درت که مثلا ام زوزو ام تماشات کنم گو داردکن خلاص به جیده هنگی کل هر داره تيليدان يعني انا مثلا بري قصتها بالماموسته اري ما تشو قصتها او داد قلت يعني هي ما من يعني قصتها بالمساج بوما بر بقيمه بون نفسها انا كازي ستران قيمه لام هرتش تزو خلاص تكن بحساوياتكم يعني مثلا هرتش تزو خلاص تكن ام زو عاجز دبن اوج باور دكم تاثير التكنولوجيا هي ما ديجيتال يعني افكادم بحثا مودرنيزم كابيتاليست كر او جي بارتشيك جويه يعني هر تشتي امزود قدينن وامزو عادز دبن ام توازن تشكي دبكن لي او جي ناب درمان يعني ام بدرمان ام ترنابن ام ترنابن ناخو شيش كويه اجدلي ميه دفي مرو دلي خو بكملينه و مدور دي جيد نويسان دي جرباندن كده دلكي بعقل دلكي بعقل جاكي مهمه قران يجي درباز دب فؤاد نابي دلي بعقل مروف دوی هستین خو کنترل بکه و بعقل بکه لگوری فلسفه اوروپا و روجاوا میجی عقل دل تشکی جدایه اف لهستاد نره اف لعقل نره ام كانوا جوان هف جدا بكن يعني لگوری اسلامی لگوری اسلامی هر دو دوی دل دبن و بعقل بن گوتوان هر دو که جفدو فتقتینه تشتي نزانيت كه ويشاغي توانباريت كه تسوجداريت كه جيانا تجي نخوش دبه دبه مرو انا هردوكا بين باهف لو راجيان ويشاغي خوشتر جي دبه ام ممكن ما مصتا يعني دما مرو مثلا هستك دلما ده مثلا يعني او كنترولا هستانجي براستي بشكي زحمته يعني افجي باور دكم تقوت يا ما مستمره تشقى بخينه حقا جي في اواي من فكري بو مثلا دما مرف دخينه حستن انسان اجي فهم كنفسه مودرنيزم كابيتاليست مروفين مودرن ناخوازن هشيوان هبه ناخوازن اراده وانجي هبه çünkü ناخوازن وي دردي بكشينن و برسياريه ناخوازن برسياريه كوان هبه يعني ديروكي ده حرتم بوساچي بو امكار بيجن مروف تخواز بي برسيار به يعني از تشكي تخوازم بكم لي بلا برسياريا ما تنبه تشكي دفي دميدجي وساي يعني اتخوازم هنك دروفي بدن ما شكل بدن ما اتخوازم باوان بكم برسياريا مجي تنبه اقليم بلا تنبه او اشكر ولو تشبي برما از بكم تطمين جنابم لورا ارادات ندسيت دي تب چتي برتت كد دليتا وكري شرطشتي وقت دلت شرطشتي وكري به دل وك انتين كي وك انتين كي بعربي قلب قلب اقو تقلبه تبري دكو ولو تفكر ولو هزدك تسربس به لتش به برتي به جدورا تيشخوا ايشه تي بكشينه لي وقت قلت تكشت وري وهنك دب برسيار بن لي تبرسياره دورا وقت قلت سري مروف فهم دكن دناو جوانان دجی ماموسز و یا هرتم دبیجم لسر مدیا جواکی جی فکر کاتی آوا کرن تچاوا بکیف خوش بی و سابجی yani sanki çanda metneye dev baven metneye malbaten metneye kesek ne bqimete tane hestente fikr ramanente bqimetin دناو جوانان دجی باور دکم د چاندا مج تشتکی و ساتنه نه وسما مسته gerek ertem اره جانا مزدن مجی روسپین مجی شاشین وان هنه يعني دفي هيامده نابجم تننه لدي شاندامج دمسا تشتك وساتنه ما مسته هرتم مزدمه بقدر بون بقيمه بون لأنا كجوان بيجنا تن فكرين ما رامانين ما راستن ام دلما ده چه در باست به gerek وسا بجين يعني فكرك وساجي دركتيه هول سر ميديا جواكي پرته پاروکرن براستی اف فکر پر بالامجي دکشنه سر چاوا لي وقت ايجو تلمزنا نحسنت تلوان تجربه نحسن تلقوتني بيشيا تنخون
te dîrokê nexwend bê çi bûyî çi ne qewmî tu wêna nizanî bi ya jî aliyê edebiyatê ve dîroka edebiyatê û ê berî te tiştê ku nivîsandine hunerên berî te dîroka berî te tu wêna nizanî bi tê heman tişta dubare bike بله wê dîrok ji bo wilo dubare bike بله elbette tê bêje fakat got nestîne got derzê nestîne ya jî îbretê nestîne wextê got êş kişand wê bi naxewisa bû naxewisa bû îja ji niv de hîn dibe mixabin dîroka însana wîsayî gelek jê ezoyê ezo dibe ezim hasıl ezim ezim بله lê êgo şêwirmendê wan hene êgo biya tecrübeya dikin wan çewtiya dubare nakin û bêtir pêş dikevin ji Bele. nivîskariyê jî wîsayê mesela nivîskariyê de ciwanên nivîskar û ciwan dibê çi pirsekulo hat em dibê çi em dibê van çewtiya nekin bêtir kitaba bixwînin بله مامۆستا me tavsiyen ve ez tavsiyen ve hîn ji bo pirsim yani ji bo Evet, ciwanan û em ê helbesta din ji mamosteyê Tabii, xwe jî tabii. dîsa godar bikin lê me hepkî nabereka müzîkê bidin Tabii, dîsa ji gulay încaz em ê müzîkeka din staneka din godar bikin kerem kin Yarabın ketiye hevi veylili yari yari Mecnavistir kaşevi delaladı lebin yari Vek ava çebukani veylili yari yari Kefu eşka ve cani delaladı lebin yari Vek ava çebukani veylili yari yari Kefu eşka ve cani delaladı lebin yari Aziz Rab halinim veylili yari yari Gerdeni dur gerinim delaladı lebin yari Desmala destanine veylili yari yari Bühüra begerinim delaladı lebin yari Nesmala destanine veyleli yari yari Bühüra begerinim delaladı lebin yari Bizdiran menekşine veylili yari yari Berçavim faydenine delaladı lebin yari Jimin rene bin şerme veylili yari yari Haskir ya dilim
bine delala dilimin yari Jimin rene bin şerme veylili yari yari Haskürüyor dilimine delala dilimin yari ساعت خوش مالا واوا بله تماشاوان عزیز و هفته د چارچوبه ده اما برای خو بدن دیاربکره اما هرن سورا دیاربکره لور عمر اکینه کل سورا دیاربکره دیجی خودیه دکانه که یه لگل کاره خو مرقاوی لسر برین کم تشتین کم قاستین کم جهنه وان برهف دکه و تینه دکانه خو کرم کن ام به هفره تماشا بکن عمر اکین 76 سالی لسورا دیروکی آمده ابنزی 25 ساله بقالیه دکه دکان خویا بچوکته جبلی بقالیه بکلو پرین کفن رم جولد به دیوارین دکاناوی بفوترافین دیروکی و باندن دنگ بیجان تجنه اکین عاشق و مرقدار کلپورن بره و شاندا کردیه Ömer Ekin'e hafta 3 salı dükkanı koyup çıkıyor Suriye hem parayı kevin ye devletin cüda berevdeki hem jid ve defter destemde leve dere au tarihine ki mühim dibine denevise nodisine jibili viajı merak ve aşk mazın jibo dengbejiye hem qasaten kevin klipiyasetun wan qeydeki hem jibi avay muhafazadaki salın haftayı da dest baqeyd kirna klamen dengbejin der dore kiriye jdev dengbejan bidahan qasat tiji kirne Bazı habden beş Ekum bizden gırtına, juan gırtına, eve çayı, parayvancı rahmet kırne. Dışarı habevan sağın, mesela eku sağ, fadle küfriye, fadle eku sağın, avana eve dönüyor. Hüseyin Fari rahma Khudele bevi rahmet kır. Hacı Yusuf Fari evi rahmet kır, avana meddev juan gırtım, avana rahmet kır. Gaştiye gelek dengbejin herima Diyarbakır'ı u dicivata wan da ronuştiye. Çevrame, dorame, Hasan-ı Gozi, yani evveki şair bu, dengbejeki pırhoş bu düşüş, ağalar ara, begler ara dugut. Kerem-i Batmani dengbejeki hoş bu, o halk-ı Batmani bu. Ömer Ekin dixwaze ev mîrata bav û kalan ji nifşên nû re bimîne. Ji bo vê tevqeyt kirine û wan mihefaza dike. Merakavın mı go bra wendan ebe dengi van merva eseri berine bra wendan nebin eb qaset libam min heye 69 ede qaset ba min heye hatta iro hina ev yipramiş nebiye mesela örneği vane. Ömer Ekin deftera beqaliye bi bûyerên dîrokî tijî kiriye û dixebin qeydê. Pirtûkên dîrokî yên li ser masaya wî jî bala mirovan dikişîne. Evan tarih hacı tam Hazreti Adem و حتی ایرو چه اولایی چه بونه که جان او بیا مراقش مرد چه بو میش خال به دفتر خود نوت دکر جامعه مینا حاضره جنازه کمه هنا او دکر جوان بیست و وجد نفسان Li gelek dewletan geriye li ser masaya wî perên cur bi cur ên serdem û dewletên cuda hene. Millete ku belemede kavan gelek ku belemede halke ku belemede kun evci beş zaman ki vana bun van para bun ana gede biçuk telemede dikin dibe evana çine ne zanın Ömer Ekin dixwaze ciwan di civata mezinan de rûnin û ciwan re dîrok û tiştên berehîn bibin. Müşteri de ku ez çum Lübnan'e yem Suriye çum abi pere باور دکم اف تشتین کم قصدین کم موزیکین کم آمورین کم از بیجم جبو نویسکاران جی چافکانی که مزنا نو ساماموسته yani demam van temaşet kin van dibinin tişten kevin tetkeve disteo mesela ev jibwa bengeheke newsa ere bireweri û dîroka wê bireweriye dîroka wê hişmendiye wek hafızake gekî giring e û kelecanekê jî dime mesela berî çend sala mewlûda bateyî wextê got me weşand min latînîze kir 22
دەستخەتێن وی ئێوێ زمانێ دەست خست کوتوبخانەیەن جوور بە جوور مەسەلە یەک لە بەرلینێ بوو یەک لە قاهیرە بوو یەک لە دیاربەکر بوو یەک لە هەولێرێ بوو دۆل ئەرزورمێ بوون یەک لە سەن پەتەسبورگێ بوو هەنێک لە کوتوبخانە ئەنقەرە بوون یەک لە نەفشەهیرێ بوو لە ئیستانبولێ ئەو دەستخەتێن کەڤن مەسەلەن بێژن مرۆڤ کەلەجان دکە ئەو دیرۆکێ دت تدمەشە دیرۆکێ دە ئەو وەگۆ مگاافکە دگوت دیرۆکە زیندی یعنی te hem wê dîrokê zindî dike hem tu jî dijî ê tu bikineke te hezdar jî dibe. Mesela ez vê jî bêjim di gelek gundên me ê Kurda de destxetên kevin hene xistibûn nav naylonê ji bo got hingê hefnik girtibûn me hinek dîtin bi wilo tîpên erebî hatibûn nivîsandin ew ê wilo ew dîroka wê ew çika wê tu bikineke merokê hem çoştar dibe hem merok kelecan dibe vî camêrî jî gelekî xebatek baş kiriye li Hemed çika bajara divê müzeyek hebe lê müze gotine be müzeyek wenda dibin em dixwazin li gelek bajara tiştê wisa hebin ya jî gol wî bajarî hebe ev camêr baxşî wê müzeyê bike wê çêtir çêbe yani bela bi wî re ev ji bo ku hûn da nebe çünkü merok tê gul müzeyekê digere mero dibe min bê mirovatî ji ku hatî ku mero paşerojê dibîne we got zarokatiya xwe dinire tu dibê way demekî wisa bû we got zarokatiya xwe dinire mirovatî jî wilo sûretê wê tên ber çavê mirov. Saat xoş mamoste îca em bi mijara xwe bi helbestek din em dewam bikin. Mamoste îca kîjan helbest şîr tê ji me re bixwînî. Yeka ser evînê bixwîne mamoste. An jî tu dixwazî ez ji te re bihêlim. Erê ez ê bêjim. Kerem kin. Min dî keçeke hat û meşî li ser serî şeira kejî tê herê ku min dipirsî wer dilê min bike xweşî. Dev ji min ber de riyam dûra dilê min de derde kûra derdê eşqê gelek zora gelek li min kiriye cora. Weke te jî ez bi dilim dil birîndarim bikulim ji ber eşqê nade birim bes tu li min bike zulüm. Wî rismê te xwergerînim cemalata diacibînim cemalata diacibînim bagirê eşqê dil şewtînim vê şeîrê ji te dixwînim. Ebûl. Gelek spas mamoste. Malata mamoste tu helbestên eşqê evînê tu dinivîsînî balat te bêtir li ser vanan e dixwazim tu ji me re li gorî te evîn li gorî te eşq çi ye mamoste? Yani awqat dilê te de ye ev tişt ku heta tu nivîsandiye. Yani mesela tu xanima xwe re jî di malê mesela helbestan dixwînî mamoste kêfayetê. Kêfayetê. Di jê re jî dixwînî ne wisa? Ew jî gelek kêfayê jî tê. Ew jî gelekî xatirê min digire ez jî xatirê wê digirim em xatirê hevdû zanin. Gerek wisa bîne wisa. Abeden. Yani ev gelek sal çêbûya. Çend salê we hûn zewcan dîne? 65'e de em zewcîn. Maşallah. Maşallah. 65'e de mine gotiye qusl qurt ve jî ne gotiye ohtu. Tu helbest dixwîne nerm dibe ji xwe bavê min ma me jî helbest xwendibana ême jî nehewcî bûn. Gerekî xatirê min û qedrê min zanî. Mama Susa nebece herkes êdî şîran û helbestan ji pîreka xwe re ji xanima xwe re naxwîne. Hakikaten naxwîne. Gelek jê pîrekiya dixeyidin dibe. Yani ji gaynê helbestan goteka xweş nabêjin. Kesing bêne here ber pasê xwe lo Ştê wilo jî heye. Yani ya. Xwedê ew pîrek bêaqilin. Hatta werin helbestan goteka xweş nabêjin. Mamoste here ber pasê xwe. Yani helbest jî estetîka helbestvan e ew estetîka wî ew çîçeka wî ew gula wî ew hezkirina wî pêşkêşî jiyana xwe dike. Saat xweş mamoste. Îca mesela di nav zarokê te de mamoste ê ku ji nivîsê ji xwendinê hez dike hene? Yani gişî xwendevanin hatine niha astekê mesela ew jî weke te hürmeti awka wan heye yeteneqa wan qabiliyeta wan ser nivîsê hene? Navela gorava xwe dikin niha hin ji we saxlikî abena. Abel Belê. Li qistexana hinek jê jî mealmin û hinek jê jî textorin. Mala wan ava. Wilo îşeya xweş e.
كيف خدنا حمد خدنا طبي معلم بكاري ورانجي كي خو بجينا مرادا وينا منفعتك جي تشد به تختار كاري نخوش كي خو راحت بك الشفاي جرا يعني دستي به او جي تشتكي خوشا يا ابجي مثلا بيركي حالك وصفاتك تشتوى يعني وصفه خوش يعني مثلا دمالة دا جانا بيرك جو برتو كان برحزناك ما مصدم وقت النهار متحسين هاي وجهها يعني هنزلام هنا ما مست جانا برتقال دخينن جا لهندر بلاو دكن جا بيرك شي جوان تشتان حزناك أبكي كتابن كم وانا بافجن يجيكي خوبك يا وكهوية كل أف كتاب وكهوية جو بيرك هذا هنجي قلت بحصا عشقا بريتك دين دبن بيا او ناخو بريتو هنا حجاب كيريو ما أنت هيجي ترسم كله نا إما ناقص تمام إما جي أمدلي خوا زوجينا نقول هما هاي بري خوش عم تجي زاني بري نزعل من نغنا فان مثلا وبنات مصري من ايشين عايش أقول أو عددك كله هبو دقوتنا هفدو مجبوري قيزة كبرى ما هي كوركي ما هي از به دوید وقیس که بدیلم هوا بلکی کیف آجفرنای آجد به بوکاته جیده او عدد کولو هبو هبو راست بزوره بو نبذل نب عشقي نب افينيه دغان هبدو يعني ايجو تبير زوجي مجبوري تجي حسك فيجا او نا والله اولو رخك خوارد بو يقراند بو يكسفك دبو ماما سانا كاجي شحفدو حزدك انت زوجين لي جيانا بريد نرم زواجين بريد نرم وإن هاد دنرم زواجين بري ساغلامترن يعني بنجي هوا ساغلامترن اجبرقو بري نهاجو بري ترسابو بري ترسيان جدي خو اري ولكن عملت بكوجن او هبو فيجا نهاجي نوكا قوتام رسميا و هفدو اري محجفت كن صبا بكامي هفدو برت وقف كاد وبحث كرد تدي وقو ايه نها نفشا نها بيا ايه كيفن ناكن وبسري خوان وازو هي زواجي ديجي وسايه يعني و تجربه و زانستيه قبول ناكن دبي ام زانن ايش بوغو دبي ام تني زانن تشوتيتكن يعني شرطين زواجي هنا البت دي وبافجي تشنا زانن دبي مرو بوام بشيوره çünkü evin jî aşk jî bazarike di bazarê de hinek jê bacanê xwe nîsor ê xerabet xin binê xwe çîk dikin ê wilo xweşik datînin pêş ji paş ve dixin torbê te tiştin wilo hene Sura nabînin erê kes nabe masê min tirşe herkes xwe baş pêşniyar dike pêşkeş dike ji ber vê yekê jî divê miro di vê pazarê de hişyar be قمرو نه خپاندن نه خپاندن جی گوری تجربه اره نه گوت برمال او باجان ته ولو کې وای خرابنه ته خبره جیر بده ته تشنا بيجي اره او جی دمك كاميرا اره او جی نرسمي نه جوامي انا كمان مصر زاروكي و بدلي خو زوجينا مثلا اره خدي قش دلي خو زوجينا قش دلي خو مكتب بفرا خوندنا وقتا او هودودي سوس بفرا دانا لا ام تختور بيرغاويش تختور مالانا الويدر كي هفدو عجبان ما جي ما قلتهم يك جي معلمه بيرغاويش معلمه وهفدو عجبان بيقولونا نها ام دردوا برا او بكشينا وي دردوا راد مالا خود باش بن نفسك اري برا باش بن نهار الحمد لله خود شكر اي ما باش الحمد لله ما وصل وجي زاروكي وهنا 4 زاروكي مهنه ما شاء الله خود جوره بهلا كان صار لما ظن ان يك 20 سالي 21 سالي در زانينجهيم او في جنب شي خونا ريفابريا هواي ريفابريا هواي او ناوي فرقان كوثر د لیسه د پولا داویدیم و تووا اوجی لیسه صنفا پنجا دیه و عمر جی 3 سالی اوجی نوچه بویه خدا جرب هنات شیرین انا صار اجا مثلا زاروكي وجي هنا جبو جوانان ما مستا
hûn ê çi tavsiye bikin ê ku dixwazin bibin nivîskar ê ku hewl didin ê ku dixwazin binivîsênin mesela tê bîra min dersên me kompozisyonê hebû dersên edebiyatê de mesela malimê me mehînî edebiyatê mehînî nivîsê dikir mesela li wira şert û mercên nivîsê şanî me dan Erê. yani erê ji dilê me tê ji hişê me tê em tiştan dinivîsênin lê bawer dikim dinivîsê de jî piştî demekê qaîde hene kural hene ne wisa mamoste Erê. yani mesela hin ciwan vana hîn nizanin yani mekteba wê jî tune ye bi rastî mesela hûn çawa hîn bûn yani kî riya we vekir aneka civanên ku me temaşe dikin ê ku dixwazin bibin nivîskar ê ku hêdî dê tişta dinivîsênin bila çi bikin bila çawa riya xwe vekin bila xwe çawa hînî nivîskarên mezin bikin ez bêjim Erê. Pêşî divê dilxwazî hebe çil pêşawiye wê ye wî we wê barê hestan û fikran ramanan li pêşawan e belê wî barî golxwekin êşa wê jî heye serkeftina wê jî heye xweşiya wê jî heye zoriya wê jî heye êşa civakê heye çünkü ne xwe tenê ye êşa barê giran ê civakê wêlxwekin û ê xwe jî wêlxwekin got bê em karin rajin van bara li gorî wilo ew tiştê teknîk çilo bûyê bixwazin wê hîn bibin elbette planik ji romanê re ji çîrokê re ji şanoyê re ceribandinê re ji guftugoyê re ji hemû tiştî re planik kompozisyonik divê ew jî tişkî teknîk e ku mirov bixwaze mirov hîn dibe û barê xwendinê jî pêşawan e divê gelkî bixwînin lê xwendin ne tenê kitêb û pirtûk tenê vî camerî kitap nexwendin lê jiyan xwend derdora xwe xwend eşîra xwe xwend gundê xwe xwend yanî xwendin mirov parçeya tînî bahev xwendin ew e tê gotu parçeya tîpa tînî bahev dibe peyv gotu peyva tînî bahev dibe hevok te hevoka tînî bahev dibe paragraf dibe pirtûk jiyan jî wisa bûyera hestan fikran te tînî bahev û te dixwîne ew xwendin mana xwendinê fêmkirin e yana tiştî ku ez bixwînim û tenê bêjim bilêvkirin e ne xwendin e xwendin fêmkirin e divê fêm bikin ji bo fêmkirinê jî wext divê ji bo fêmkirin jî demekê çê dibe ji nivkê çê nabe mirov her tiştî hemen fêm nake te divê bibe şagirtê jiyanê divê te guhê te hişê te çavê te vekirî bin ji bûyeran re ji bergehên nû re ji mirovên cuda re tu vekirî be tu fireh be got tu jî firehtir bike yani mirovên niha bera bi sabir bin hêdî hêdî binivîsênin xwe bigihînin her derê kerem kin mamosta tabii evna malbatek pêtê naskirin belê ew malbat ondan abi filan kes zîwer hoca filan malbatê pirtûka dinivîse û pirtûkî dinyayê niha ez tenê me ez yek mesela ez yek me heşt pirtûk derxistina ji we heşt pirtûka me 800 pirtûk çîkiriya û me bela kiriye ji 800 tu bikevnekê 100 însan wê vê nabixwîne ez bûyê hat me naskirim dêmak vê ji hûlo evna yani tiştekî zav xweş e ev pirtûka aşiqê ev tiştekî zav xweş e yek nayê wenda kirin yek pêtê naskirin saat xweş mamoste Abdülaziz Işık nivîskar mamoste mala tava mixabin oxtê me xelas bû sohbeteke gelekî xweş bû ez pir kêf xweş bû tu her hebî inşallah gotneka tê bi dawî hebî dikarî bêjî ne ji bonî tereta Kurdî û em dawetlî kirin gelekî kêfa me hat em serbilindin em kêfxweşin û gelek silav û rêzê me jî ji tereta Kurdî ji îşçiyê wê re û bi xatirê te saat xweş mamoste nivîskar mamoste Zîver İlhan mala wava ez gelekî memnûn bûm sohbeteke gelekî xweş bû hûn ê çi bêjin mamoste herî dawî ez jî spas dikim ji bo mezwaniya we gelekî kêfxweş bûn sohbeteke gelekî xweş çêbû me gelekî sûd jêr wergirt silav û hurmetê xwe ji hemû mamostê xwe re şagirtê xwe re
نسبینه روش همو کردار و انسان روش هر کسی رز دشینم نویسکاری درد لی کیف خوشیا ویجی هیه دوی مروف ببینه و بجه. Saat hoş mamosta. Malavava. Strambeş mamosta Gülay İncaz. Gelek spas sıkım. Malavava. Strambeş Ali Ekber Ergün. Haluk Devrim Keskin. Gelek spas. Mele temaşevanên aziz me îrojî bernamaxwe bi dawî kir sibê dîsa di heman satî de em ê li vira bendawe bin heta wê demê bimênin di navxêr û xweşiyê de dem baş. Çukoy, oy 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 oy. Kulin hati refrik çuko, zeri vezmi vani temme. Çukan girti suk be suko, oy kul oy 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 oy. Çukan girti suk be suko, zeri vezmi vani temme. Cibikim davetam bebuko, oy gule oy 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 oy. Cibikim davetam bebuko, zeri vezmi vani temme. Oy güle oy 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 oy. Güle hati refik baso, zeri vezmi vani temme. Bastan girti xet bi xeto, oy güle oy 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 oy. Bastan girti xet bi xeto, zeri vezmi vani temme. Cibikim davetam be vekto, oy güle oy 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 oy. Cibikim davetam be